Belê ji xwe gefê Tirka cidî nin. Berî niha bi sînaryo serê li Efrînê û li serê Kaniyê û Tel Abyad jî çêbû. Ji ber wilo miletê Kurd di hundirê navçeyê Kurdî di metirsiyekê de yî ji ber berî niha bi serê wan dihatiye. Îtîfaqiyek rêkeftinek di nav Tirka û Amerîkana û Rûsa de heye ino berî demekê ino divê pkk dûrî sînorê mikeve 32 kîlometr û qesedê ev pkk ev biryar bi cî nanî. Amerîkan û Tirk yanî namakê digihînin pkk ino hûn hebin. Wê dîs sînarya Efrînê û Serêkaniyê cî bi cî bibe. Em yanî em nikarin ji xwe Tirk dewletek dadgêr e, ji parçeyekî mezin ji Kurdistanê re û ne ji mesleha wê yî ku çirak milempak mala Kurdî pêkeve lê PYD û pkk mehana dixin destê Tirka de nû navçeyê Kurdî radestî wan bikin. Îro ro her ku Tirk gefa dixwin Em dibînin pêşandanê wan zortir dibin, bêtir tesrîhatê wan dibêjin û em ê muqawemê bikin wek wextê Efrînê. Wextê her ku dibên muqawemê bikin, her derdikevin pêşandana ji ji Tirkar dibêje werin navçeyek din ji navçeyê Kurdî dadgêr bikin û têxin bin kontrola xwe de.